Belê neda me ji guhdarar bêjin koşeya me yê dirêzê de koşeya modayê. Belê Seyran mijara me îro li ser porê ye çawa tê karibî ji wan û got dibêjin ew teqesufa dikeve taliya por de tu çawa karî jê xelas bibe. Seyran wek got tê zanîn ev teqesuf dikeve porê de ji ber ku gelekî por dieride ji rokê re her wiha vîtamînat kêm dibin di laş de ev tişt dihêle ku teqesuf têkeve por de ji bo vê yekê me hin xeltan amade kirine em bi hêvî ne ku li gor dilê guhdara bin. Xelta pêşî seyran ew bûjenên dikevin nav de belsem û zeyta zeytûna û zeyta gwîza hindê. Pêşî guhdarê me hûn ê serê xwe bişon dûv ra hûn ê vê belsemê a ku zeyta zeytûna û zeyta gwîza hindê me tev li wê kiriye hûn ê deynin ser porê xwe. Nêzî nîv saetê hûn ê bihêlin dûra hûn ê bişon. Xelta di dua bûjenên dikevin nav de ew moz e û hingiv e, her wiha zeyta zeytûna ye. Seyran mêmozkê bînin em ê hûr hûrî bikin, em ê di kevçiyê mezin ji hingivê tev li wê bikin, her wiha kevçik mezin ji zeyta zeytûna em ê tev li wê bikin, em ê wê ev giş bibe wek xeltakê tê deyne ser taliya por, ne por gişî, taliya por cêgo qesifî ye, tê nêzî saetkê bihêle dûra tê bişo. Xelta sisiya bûjenên dikevin nav de ew mayonez e, her wiha zeyta gwîza hindê ye û zeyta zeytûn e. Nîv qedeh ji mayonezê û kevçik mezin ji zeyta zeytûna, her wiha kevçik mezin ji zeyta gwîza hindê Tê tevlo hevdû bike û tê deyne ser porê xwe nêzî 20 deqa tê bihêle dûra tê bi ava germ bişo. Belê guhdarê me xelta çara bi me re ye ew zerdika hêkê û zeyta zeytûna. Tê zerdika hêkê û zeyta zeytûna tev li hevdû bike û tê deyne ser porê xwe lê di hefteyê de carek tê bi kar bîne vê yekê. Wê ev xeltana wê alîkar bin bi were ku hûn ew ji wa teqesufa ku di por de xelas bibin. Belê Seyran ti pirsê te ser Belê ne de hin xeltan ji vana zibêqey mero deyne ser por bi giştî wê encamin baştir bidin nizanim. Mero birek kizîne ser terefê por jî bes mero Belê Seyran xelta menî ewe gemo go a belsem û a go moz û hingiv û zeyta zeytûna ewana tê deyne ser porê giştikî lê a mayonez û a go zeyta zeytûna û zeyta gwîza hindê dikevin nav de evaya tê deyne ser taliya por. Çêtir ji bona bêhna hêka bêhna sîra em ê jê xelas bin. Belê guhdarê me em giyan dawiya koşeya xwe yî moda em bi hêvîne gol gor dilê we be.